Dema we xweş bê temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM careke din em li we vegeriyan bi gotinên pêşiya xeleka me îro ji gotina me îro dibêje nezan dengê xwe bilind dikin zana gotina xwe. Ji xwe niha em nava kolanê bajarê Dirbêsiyê ne em derbasî nava bajêr bibin em binerin Ka hindek welatiyên me vê gotinê çawa dibînin, şîrovekirina wan gelo ka dizanin yan na? Merhaba. Serçava gelek xêr. Çawî baş e? Sax be elhamdulillah serçava. Hûn çawa ne? Sax be gelek spas. Em te nas bikin? Mihemed Elî ji Derbêsî ye. Mamoste Mihemed tu çi karî dikî? Xwedê muhamî me, avokat dikar bêjim. Belê belê serkeftin ji bo te. Gotinek me pêşiya heyî dibêje nezan dengê xwe bilind dike, zana gotina xwe. Ka wateya vê gotinê ji me re bid naskirin, şîrovekirin. Em ji te nas bikin ka tê çi bêjî. Belê ê nizan bi xwe ew dengê xwe bi adê dixwaze xwe xuya bike di civatekê de bi ew di munasebakê de be bi dengê xwe yî bilind in wek ew jî xwe bide xuyanê kirin û diva ew jî va heye. Ema êg zana wek dibê iştixaliya wî bi xwe xuya yî yanî iştixaliya wî wek dibê cî tîne wek dibê bi erebî dibêjin dibê ma qelle we kefe xeyrun mimma kesere we elhe û îxtiyara û pêşiya berê gotin wek dibê mana vê gotina te sualayê kir pirsayê kir dibê peyv xwe Teyrê yanî hêlînayê bibîn wê berde ji xwe ber wê her ciyê xwe peyva ê zane ji xwe ber ciyê xwe digire. Belê. Te gelek spas dikin. Spas xwe ser çavan hatin ehlen wesehlen. Em kêf xweş bûm hatina we ser çavan. Saet xweş sağ. Merhaba. Ser çava. Çawayî baş e? Sax be, çawan e? Sax bin. Em te nas bikin? Nîdalê Mele. Nîdal tu ji ku yî? Ji vir bajarê Dirbêsiyê. Birayê Nîdal gotinek wê pêşî ye heye dibêje nezan dengê xwe bilind dike, zana gotina xwe. Ev mana vê tu ka çi ji min re wê şîrove bike, em wê ji te nas bikin. Nezan Tim û dayim ew dengê xwe radike ji bo dengê xwe yanî a xwe bi ser a ê zanaxe lê ew bi rastî ê nizan ew e ama ê deynekir ê zane ew e. Belê yanî kesê nezan ev ya û ê zana gotina xwe yanî çi mane. Bi nermî derbas dike bi dengekî hêdî derbas dike. Te dî meselek me yê kurdî kevn heye. Divê bi dengê bilind ba wê ker muxtarê gund ba. Te nas kirine bi dengê bilind e. Em te gelek spas dikin. Spas xweş bo we jî. Saet xweş be malî ava. Ser çavê me helo salen. Merhaba. Serçava gelkî bi xêr. Çawayî baş î? Baş im hemdullah sax bim. Em te nas bikin? Ez Mihemed im ji bajarê Dirbêsiyê me. Birayê Mihemed gotinek me pêşî ya heye. Belê. Dibêje nezan dengê xwe bilind dike, zana gotina xwe. Ka wateya vê gotinê tu ji me çawa bide şîrovekirin em nas bikin. Ê wela nezan ew dengê xwe bilind dike ji fikra wî de ino dengê bilind ew ê me fehmkirin bide ino ew sah diştaxile bes ev tiştê hani şaştî ye û zana bi zanebûna xwe Ştexaliya xweş, ştexaliya a rast ew dibêje bi dengê hêdî ew insan ew zanayî. Belê belê te gelek spas dikin. Saet xweş bê. Ser çava gelkî bi xêr. Merhaba ji te re. Ehlen û sehlen. Çawayî baş î? Sax be elhemdulillah. Em te nas bikin? Navê min Ebdulhemîd Ehmed Mihemed e. Ji Dirbêsiyê yî? Siyê me. Belê. Erê. Gotinek me pêşiya heye. Gotina me dibêje nezan nezan dengê xwe bilind dike. Ema zana gotina xwe. Mana wê çi? Ew kesê nezan gotina xwe bilind dike. Ew kesê zana gotina xwe bi aqilê xwe bi aqilê xwe xwe bilind dike. Yanî çawa kesekî kesê nezan mesela hinek kes hene dibêjin bi dengê xwe yê bilind ê pêşiya xwe disekinînî yanî. Ama ne wayê hinek kes hene bi uslûbê xwe ev vî karî dikin bi uslûbê xwe xwe dimeşînin yanî bi dengê bilind qaşo ez ê vî kesê hanê pêşiya xwe bitirsînim ez ê wî nizanim çawa bikim. Ama gotinek giran heye dibêje. Dibê ew ew kesê zana. Bi zanebûna xwe, bi aqilê xweş mar ji qulê dikişîne. Timî serbilindayî ji wî re yê. Zanebûn ji wî re yê. Dora xwe jî, dora xwe jî zanebûnê dide dora xwe jî û timî li pêşketî ne û timî serbilind in û timî ew kesê rast tu carî nakeve. Timî timî gava wî pêş de yî. Paş de nayê timî timî pêş de yî gava wî û timî li pêşa li pêşa xeynî xwe û û û û bi zanebûna xwe milet giş jê hez dike û xwe di dora wî û aqil jê digire û û timî wê ala tûl pêş kevin. Belê saet xweş, saet xweş. Kevin. Belê temaşevan û guhdarên me li vê derê em gihan dawiya gera xwe bi gotina pêşiya ku me ji wer îro hazir kiribû li pêşberî hinek welatiyên me ku her yekî û şîroveyek dayê tevî wê gotina me dibêjê yan jî digot kesê nezan dengê xwe bilind dike ê zana bi gotina xwe. Wateya wê bêguman dibêje kesê nezan dengê xwe bilind dike ew bi xwe sixletî ye. Sixletî jî tê wateya islûb. Dibêjin hinek kes hene yanî islûbê wan ev karê hanê dikin dibên meselen dengê xwe bilind dikin bi gotina xwe re her car ji wan heye kesê pêşiya wan ew ê bi dengê wan hinekî yanî bitirsî yan jî wan pê biesirînê. Lê gotina bilind bi xwe hikmet û ramanê gotina bilind di cihê xwe de gotina bilind kesekî ku berî biaxive difikire wê çi bêje lê her car ew gotin ji dengê vî kesî bilindtir dibe û li vê derê em digên dawiya xeleka xwe heta xelekek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê wan.